Li bajarê Urmiyê kargeheke çêkirina sazan vekiriye. Dibêje ku hewla wî ev e ku sazên bi kualîtî çêke û bixe bazarê, daxwazê ji hikûmeta Îranê û şaredariya Urmiyê jî dike ku eger hin dixwazin ewqasî hejmûna Tirkiyê li ser pîşeya sazçêkirinê nebe, bila piştgiriya sazgeran û cihên pîşesaziyê ji bo çêkirina sazan bête çêkirin di nava bajarên cuda de nek tenê li Urmiyê. Dibêje Ne tenê ku berpirsên Urmiyê dibê hemû hikûmet bi awayekî piştgiriya muzîkê bikin. Ji van re pir zehmet e dibêje heta ku ew bikaribin dukanekê ji bo çêkirina sazan çêbikin yan her pîşeyekê dê ji ber ku cihê taybetê pîşesaziyê nîne. Ev diçin dukanekê vedikin. Dukan jî di nava malên xelkê û cihê nîştecihbûnê ne. Denge deng û xira cira kargehan jî xelkê aciz dike. Lewra pêwîst e ku Li bajarên cuda cihên pîşesaziyên berfireh çêne bêne çêkirin da ku her kesek bikare kar û pîşesaziya xwe tê de çêbike ew jî bikaribin bi rehetî kargeha xwe berfireh bikin, sazên baş û bi kualîtî bidine bazarê û bikin sazên Kurdistanî. Em sazçêkirinê bi du qismeta eslî bixwazin teqsîmbendî bikin. Qismeta eslî ya sazê ji sazê muhimtir çêkirina destgah û alatê sazçêkirinê ye. Destgah û alatê sazçêkirinê di Îranê de vaqean gelekî sext e. Xoşbextane piştî çendîn salî me karibû temamê destgahê ku ji bo sazçêkirinê lazim e em bikaribin Me karibû temîn kira. Me bi xwe çêkir, bi komeke hevalê xwe nê heval û gelek hevalan me karibû van destana temîn. Kaseçêkirina sazê yek ji muhimtirîn bexşa sazê ye. Kaseçêkirina sazê ji 19 ya 21 berga kasê mezin di kargeha me de 13 berg ji kasê cûre ya cûra der kargeha me de tê çêkirinê. Dixwazim ji şehredariya Urmiyê yan jî vaqen dewleta Îranê bixwazim ku ji me sazgera ne tenê sazger kargeha me ji temamê kargeha sazgeriyê di Îranê de, di Meşhedê de, di Xorasanê de, di Şimalê de her derî de were himayetkirinê. Velî mitesifane himayet ku ne velî yêrekî bona ku em bixwazin bikin kargeha sazsaziyê em nikarin dikanekî, nikarin mexazeyekî bonvanê dikana sazgeriyê bidin îstifadekirinê. Çunkî mitesifane cihê ticarî ji bo sazgeriyê nehatî çêkirinê. Ev himayete feqet Heta milekî bû ku ji terefê milet hat kirin. Ez terefê dewletê, ez terefê şehredariyê tu himayet ji sazgerê ezîzê me nehate kirin. Ji mêje ku danûstandinên Îranê li gel.